Armancê ku Xwedê Teala em xuliqandine di vî kewnî de, liya'budûn. Ji min sual bikê, yanî şêx, mena wê na, gerek em ji subihî heta êvarî em tiştekî nekin illa em li mêj û rojiya bikin? Na birayê min o. Ev na ne mena ya'budûn e. Ya'budûn gotê rabê jiyana xwe bike bi rengekî tebîî, bi rengekî tebîî, lê gerek armanca te, hedefa te yî dawî ji di vê qa jiyana te de, di rabûn û rûniştina te de, di zewaca te de, bi zarokê te re, bi danûstandina te re, bi karê te re, bi tîcareta ku dikê, bi siyaseta ku dikê, hedefê talî razîkirina Xwedê bê. Ji ber vê yekê ku tu gihiştî razîkirina Xwedê, ha ew e liya'budûn. Liya'budûn ne mena wê na ku tu rûnê li mizgefta û ne rû mena wê na ew e ku tu hema li mêja bikê, ne mena wê ew e ku hema tu rojiya bigirê. Liya'budûn ku tu jiyana xwe bi rengekî tebîî bikê lê di bin sîbera razîkirina Xwedê Teala de. Dibe ku gelek kes hin armanc û hedefê wa jî hebin. Yek heye armancê wî ew e ku ji xwe re zewac bike. Yekî dî heye piştî ku zewac kiriye armancê wî ew e ku zarokê wî hebin. Ê sisiya dixwaze ku ji xwendina xwe xilas bike şehdekê bistêne. Ê çara ku Kurdistanê rizgar bike. Ê pênca dixwaze alîkariya vî miletê kurdî mezlûm bike ku di bin vê zulm û zoriya hana derxê. Ê pênca dixwaze wezîfeke wî hebe. Ê şeşa dixwaze ku tîcaretekê ji xwe re ava bike. Dêmek şaşî di kûlê de ye. Şaşî gelî bira, xwişkê mî ezîz, dost û hevalên hêja, şaşî ew e ku mirov tertîba ewlewiyata neke. Ew qa nimûnê ku we gotin yan jî min anîn ziman, mirovê ku dixwaze zewac bike, mirovê ku dixwaze zaroka bêne, ê ku dixwaze wezîfekê bigire, ê ku dixwaze tîcaretekê çêke, hemî jî giring in, hemî jî bi qîmet in, hemî jî pîroz in. Lê tiştê ku ji te tê xwestin ku tu tertîba ewlewiyata bikî. Ji ber ku wextê ku tu bi yekê ji wana bi wan armanca bigirê, dibê ku ji armancekî gelekî biçûk bê, cihê ya mezin nemênê. Ji ber vê yekê di hedîsa Pêxember de eleyhî selatû weselam, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Men ce'alel humûme hemmen wahîden hemme axiretih kefahullahu hemme dinyah. ومن تشعبت به الهموم في احوال الدنيا لم يبال الله في اي اوديتها هلك Ew kesê ku derdê xwe, armancê xwe, hedefê xwe ê reqem yek dixê ku Xwedê ye, dibê Xwedê Teala wan armancê biçûk hemika jê re xilas dikê, hemika alîkar dê pê re. Lê demê ku tu armancê xwe bikê wan armancê biçûk, tu Xwedê bixê merteba dawî de, Hinganê Xwedê Teala guh nadê te tilkûjan wan armanca te teqinî. Ji ber vê yekê bersiva ku em gerek bidin di pirsekê de ku em ji hev re rûnin her yekî navbeyna nefsa xwe de ka gelo armancê min çi ye? Tiştê ku ez dixwazim bigihênim di xeleka îro de ji bo xatirê ku roja te yê sibe rojekî xweş bê ez ji te re dibêjim gerek tu tertîba ewlewiyatê xwe bikî. Armancê te yê reqem yek Gerek razîbûna Xwedê bê. Armancê te yî reqem dido gerek Kurdistan bê. Armancê sê û çara dagire tiştê ku tu dixwazî.